Dem baş bînerên hêja xweş divê di vê xelekê de ji bernameyê jivanê kewê. Babetê me yê vê carê li ser felsefa eşqî ye di şerê Melayê Cizîrî de. Înşallah em dê vê babetî gengeşe bikin gel mamosta zor berêz Ebdulselam Darî, nivîser û vekoler. Mamosta hîn bi xêr hatin. Ser serê min, ser çavê min. Ez ê gelekî kêfxweş im ku îro ez li gel kanala Badînan TV Destxweşiyê li karmendê wê dikim bo vê derfeta bidan me. Ya serçava hatî mamosta. Mamosta yanî mewduê yan jî mijara eşqê û Melayê Cizîrî û şerê Melayê Cizîrî dibîtin xelekek û do têrê nekin ji ber ku gelekî berfireh e. Bes berî em biçin nav babetê de ez hez dikim ji cenabê te bibihîsim ka em çawa jiyana wî nas bikin em piçekî yan jî hinekî li ser jiyana wî rawestin. Bi mixabinî ez vê dibêjim, ne tenê Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî jî wisa ye û ê berî wî jî gelek em nizanin jiyana wa kengî jiyan kirin û kengî çûne ber dilovaniya Xwedê. Ji ber niha gelek vekolerê Kurd vekolîn tê dikirin lê her yekê bi rengekî jiyana wî dide xuyakirin. Lê piştî min jî şopand, nizanim min raya Ehmedê Zivînî ku di Eqdê Cewherî digotiye, min ew bêhtir nêzîkî rastiyê dît ku dibêje di sala 1567, 1568 hatiye jiyanê û 1640 de çûye ber dilovaniya Xwedê. Bi rastî ev em karin beramberî a koçî got ki 975 ê koçî ê hicrî ta 1005 yê koçî. Bi rastî Melayê Cizîrî ji binemala wî binemalek rewşenbîr bû. Ji ber bavê wî mela bû, Mele Mihemed ewî di destpêkê de ser destê bavê xwe xwend. Destpêka zanînê, fêrkirina Quranê, hedîsê, hinek ji şer'ê li ser destê Bavê xwe xwend cê û pê ve gelekî bi dû zanînê ket. Çû Diyarbekirê. Yanî xwendina wî ya destpêkê dîn bû. Mesela dîn. Belê ji ber binemala wî binemalek oldar bû. Oldar bû. Û bavê wî mela bû, Mele Mihemed ew wî ser destê wî xwend. Jê û pê ve bi dû ilm de çû, çû Hekarê, çû Amedê. Hatiye Amêdiyê li gelek devera geriyayê bi dû zanînê ketiye. Bi rastî ewî berdewam kir heta ku îcaza xwe stand bawernama xwe li ser destê Mela Taha jê re digotin ewî bawernama wî dayê. Melayê Cizîrî ez nizanim yanî bêhtir di demekê de hat. Demekê dihat ku ku edebê Kurdî, tora Kurdî di geştirîn geştirîn ast de bû. Di wê demê de bi rastî li Cizîra Botan Osmanî wê çaxê ew desthilatdar bûn. Ew nedibûn rêgir di pêşiya rewşenbîrî û zanînê de. Yani Efû Seyda em karin bêjin li serdemê Melayê Cizîrî bizaveka fikirî û ya rewşenbîrî û ya edebî û ya şerî hebû. Gelekî xurt bû. Bizavek gelekî xurt bû. Wek min ji te re got yanî bi rastî geştirîn Yani di kopîtka xwe de qonax qonax a a a a rewşenbîriyê de bû ji ber ku gelek dibistan Di wê demê de hebûn yek ji wa dibistana Mîr Evdal a li Cizîrê, dibistana Sor ew jî li Cizîrê bû, dibistana Şerefî li Bedlîsê bû, dibistana Dawidî li Xêzanê bû, Qubbehan li Amêdiyê bû, Mîr Hesen Welî Li Miksê gelek yanî Xetîbî, Hacbegî nizanim ev gelek hebûn evana jî li Bedlîsê ev ev qas senterê rewşenbîrî li Cizîrê hebûn. Cizîra Botan. Ji bilî va jî ji bilî va jî. Ew mizgeft mizgeft jî bûbûn senterê rewşenbîrî. Yanî feqa di wa sentera cî dixwandin. Me got Osmanî wek desthilat desthilat di wê demê de nebûn rêgir di pêşiya vê pêşiya vê bizavê de ev ji hêlekê ji hêla divê piştevaniyek mezin ji mîrekê botan. Mîrekê botan bi rastî tiştekî gelkî hêja kirin di wê demê de ku piştevaniya zanyara û zanînê kirin û gelek gund kiribûn weqf kiribûn weqf ji ber eva eva feqa û mela li ser eçkîsî mîr li wan devera dixwendin. Yanî razan û xwarin û vexwarina wan ji kîsî mîr bû. Bi rastî ev ev tiştekî gelkî hêjayê ku wê çaxê ev biza bi kul û mezin li Cizîra Bota çêbû û di vê jî jîngehê de Melayê Cizîrî çêbû û derket. Ji bilî wî jî wê çaxê hinkî dijî hebûn yanî Feqê Teyra di wê demê de, Elî Tirmaxî, Mîr Îmadeddîn evana ê ku helbestvan. Mîr Îmadeddîn mîrê Hekarî bû an yê Botanê bû? Divê mîrê Hekarî. Mîrê Hekarî ne? Ez ji bo şev cida ke. Erê erê Mîr Îmadeddîn rast e. Seyda yanî hebûna medresa, hebûna gelek medresa wekî cenabê te amaje pê kirî çi yanî çi rol ya jî bandor yan jî kar têkirin hebû li ser em karin bêjin Kwalîtiya şerê Melayê Cizîrî medresên wê serdemê yek ji wan jî medresa sor. Evan medresa yanî tiştekî yan jî bandorek hebû li ser ser kwalîtiya yan jî quwet û rewneqa şerê Melayê Cizîrî. Ê bi rastî me dizane ev ev rewşenbîriya gul deverê cem Cizîrî çêbû bi rastî hemû bû hêz. Hêz di helbesta wî de. Yani xalên quwetê bûn. Xalên hêz bûn. Dema ku tu helbestê wî dixwînî ev qazanîn tê diyar dibin. Ji ber bandora va helbesta li van van ilûma van va zanîna di helbestê Cizîrî de. Yani ew xwe pesnê xwe di dema dibêjê Dibê ger lu'lu'ê menthûrî ji nazmê tu dixwazî wer şe'rê me lê bîn te bi şîrazî çi hacet. Dibê eger tu bixwazî wa dirê belavbûyî ji di helbestê de dixwazî wer şe'rê me lê bîn te bi şîrazî çi hacet. Bi rastî pesindanek xurt dayî xwe û ez dibêjim ev pesindan di cihê xwe de ye. Ji ber Cizîrî Bi rastî bi hêz daket helbestê û kes li pêşiya xwe nedît. Yani ev ev jî bi rastî jêr tê hesêb. Tê hesêb. Dema dibêjî dibê şe'ra te mela sehre şekir rêz bi mu'ciz zanim ji lebê le'lê Te ev lafz û eda girt. Dibê şe'ra te wek sehrek şekirînî ye û ecaz tê de ye. Dibê ev ez dizanim ku te ev ev tişt ji wan lêvê sor ev lafz û ev şiyan girtin. Û û dibêje kerrixîn kerrixîn em di qiyamê me ji dil perde dirand arifê weqtim û marûfî bila bête ji kerx. Dibê ez ez gelkî westiyam ji rabûn û rûniştinê û û ji dil me perde çirandin. Me ew perde çirandin dibê ez arifê wext im. Ez zanayê vî zemanî me. Û bera Arifê Marûfê Kerxî Marûfê Kerxî zanyarekî gelekî mezin bû li Kerxê bû li dor Bexdê digo bera bera bê got ez û wî gingeşê bikin dan û standinê bikin. Bele. Û her dibêje dibê di iqlîmê suxan mîrim di şi'rê da cihangîrim we ye'lû mewkibel uşşaqî a'lamî we rayatî Di eşqê şêxê sanî me bi dil behra meanî me lî zî hicrên we zî qelbî şîfaun fî îşaratî. Dibêje dibê di vê herêmê de ez mîrim ez ez mîrê gotinê û di şi'rê de ji xwe di helbestê de ez. Cihangîr im. Yani dünya hemû dünya hemû bê min ez ez li gorê min yanî ve ya'lu mewkibel uşşaqi a'lamî ve rayatî û di nav di nav uşşaqa de di nav kerwanê wa aşiqa de ala min ser a teva re û dibêje dibê di eşqê de eşêxê de duwa me û bi di dilê min de deryayek ji wateya heye behra. Behr ji meaniya lîzî hicrên wezî qelbî şîfaun fî îşaratî dibê ê ku aqlê wî heye û ê ku dilê wî heye dermanê wî diba îşaratê ku ez pê didim. Bi rastî Cizîrî yanî di astekî bilind de bû di helbestê de û wek me wekî mutenebî carê pesnê xwe dalmane بالضبط û di wê di wê astê de jî bi rastî yanî yani belîg bû belagat belagatek ecêb de heye erê wala bel Seyda bêjin li wî wextî bêjin li wî wextî sîk hebûn sîkên sîkên helbesta yanî wekî sîka ekaz Serdemê Melayê Cizîrî sîkil Cizîrê hebûn yanî cihê ewlê. Bijin wekî sîka ekaz. Yanî ev ra ev çi wateyê det ku sîk hebûn sîk wî wextî sîkên şer şer tê de xelk şera tê de bêjin. Na me berî niha got me got ji ber hebûna wa senterên rewşenbîrî ku li Cezîra Botan eva Tevgerek rewşenbîrî xurt çêkir û evê yekê hişt ku ino helbest jî bihêz bibe ji ber hebûna kesên wek Melayê Cizîrî ku Melayê Cizîrî çilo dikir dema ku helbest dinivîsand piştî ku dinivîsand dida şagirtê xwe û şagirtê wî ji ber dikirin û di civak di civata digotin. Dema di civata digotin û bi rengê Bi rengekî wilo awazên sofiya hêdî hêdî civatek ciwar çêbû. Ev civaka ku çêbû. Yani cemawerek hebû guhê xwe daye wan. Belê. Belê di wê demê de di riya wa feqehê Melayê Cizîrî. Yani xelkek hebû bi wa daxbar bûn. Li Cizîrê navûdeng navûdengê Melayê Cizîrî bilind bû bi bi va helbesta. Û îca çi çêbû? Di vir de rabû guftugoyek di navbera wî û Mîr Îmadeddîn de çêbûye. Guftugoyek gelekî dirêj e. Di wir de bi rastî hêza helbestê li cem Mîr Îmadeddîn min dît yanî ne kêmî Melayê Cizîrî bû. Di wê yani ew jî şair ew jî şair bû. Belê. Belê yani yekî wek mîr îca xwe berdaye. Mana wê ku civak jêr çê nebûba mîr xwe berneddaye. Feqê Teyra jî guftugoyek di navbera wî û Melayê Cizîrî de. Feqê Teyra li vêrê Feqê Teyra û Melayê Cizîrî hevçerxê êk in? Hevçerx in. Hevçerx in û gelkî hijab dikirin û û heval rastî di dema mirina Cizîrî de yanî tişînawî de gelekî helbestek diltezîn daniye wek yanî dinya xerab bibe dema ku hevalê wî Melayê Cizîrî yanî xuyaye bû têkilîk gelekî baş û hezkirinik di navbera wî û Melayê Cizîrî de hebû yanî ji ber vê yekê jî ez dikarim bêjim ino te dît wek diyardek din jî çêbû ji bilî ino sûkek çêbû. Dema ev sûk çêbû û hêza helbestê çêbû, şanazî mesela bi şanazî bi xwe dikir ê ku helbest dinivîsand, di vir de wek diziya helbestê jî çêbû di wir de. Mela Ehmedê Finikî jêr digotin ewî helbestên Cizîrî bi rastî ewî lê guhdarî dikir dema Cizîrî nizanim Cizîrî bi xwe diçû goristana Cezîrê dema ku helbest çêdikirin dixwest xelwetê de ji bo karibe çêke evî guhdarî lê dikirin û dihat di nav xelkê de digot ev helbestê min in û ez va helbesta datînim. Bi rastî ev diyar de nizanim gelekî balkêş e lê kesî lêkolînvanê me ser nerawestayê min di vê pirtûka xwe de ez hinekî ez ser rawestam û bi rastî yanî ev diyar de di hemû toreyên cîhanî de çêbûye û gerek em baş ser rawestin. Belê. Belê. Seyda bêjin êkgirtina hebûnê û îmana Cizîrî wê wê êgirtinê. Xuda û sirûşt dibêjin êk êk rastî ye. Xuda û sirûşt. Û teqatua wê yan jî dibêjin hevparbûna wê digel feylesofê serdema xwe Eflaton em dikarin bêjin yanî Cizîrî di alekî ji kesayetiya xwe de feylesof e jî. Ew bi xwe yanî em ne ne ez ê min xwe li gor nerîna min ne eno feylesof e na. Bes nerînê wînî felsefî hebûn. Aha. Ah, xwedê xwediyê nerînên felsefî ye. Bi rastî yekhebûn yekhebûn wek wehdetul wucûd dibêjin dibên Xuda tenê rasteqîn e. Ji bilî wî kewn û kaînat û tiştê heyî hemû wek siya wî ne û rewrewk in. Yanî ti ti rastiya wa tune. Bi rastî pir piraniya felsefa Cizîrî ji xwe ser vê ava bûye. Têkiliya di navbera mirov û Xuda û Xuda de. A. Di vir de ez karim yanî felsefa Cizîrî divê divê malika xwe de gotî yanî divê de Hinek şi'r ser vê nivîsiye. A. Divê minnet ji Xwedayî ku bi ebdê xwe melayî iksîrê xemê eşqê ne dînar û derem da. Di vir de got di vê malikê de tu xweşik, tu li ser bisekine, felsefa Cizîrî hemû di vir de ye. Dibê ez spasiya Xwedê dikim ku iksîr, iksîr çi ye? Mada kîmyayî ye. Mada kîmyayî ye ew sifir, nihas. Nihas dike zêr. Ku tu lê dike, ku tu wê iksîrê lê dike, dike zêr. Bine di vir de çi anî? Di vir de yanî eşq kir wek madê. Ew made, ew made mir çêkir. Spasiya Xwedê dike Got ino te dît belkî melayê Cizîrî got ev made li dev wî tune ba eksîrê eşq belkî kesekî normal ba. Bes dema got ew eksîrê eşqê dayê bû aşiq. Û aşiq dizane got ritba wa, dereca wa, pila wa li dev Xwedê çiqasî bilind e. Bilind e. Û dimîne ê aşiq dimîne her û her sax. Dikeve meqamê beqayê de. Di vir de bi rastî tiştî gelekî hêja û balkêş dibêje dibê rengoreng ehlê meqamatê terîqê çûne seyr hin celal û hin cemal û sermiyan her bade bû dibê te dît ew ew Mutasawif dibê bi gelek renga ber bi meqamata. Meqamat çi ne yanî ew ew qonaxê ku mero digihê. Te hêdî hêdî wexta ku ê mutasawif dilê xwe paqij dike û û mijûliyê û di Xweda difikire û îbadetê dike hêdî hêdî dikeve wan meqamata. Îca dibê reng û reng ehlê meqamatê terîqê çûne seyr dibê bi gelek renga. Yani gelek cûre ê terîqê çûne seyr hin celal û hin cemal û sermiyan her bade bû dibê hinek ji wa di riya mezinbûnê mezinbûnê li Xwedê nerî û hinka ji wa di riya cemalê di riya xweşikbûnê di ciwaniyê de çûne seyr lê sermiyanê wa çi bû? Bade bû. Bade bû. Te dît evê evê ya evê ku çû barî Xwedê di meznahî çi pêr çê bû. Te dît wexta ku meznahî li Xwedê dinere tirs li devû çê bû. Tirs li devû çê bû piştî wê matmayî dimîne. Wexta ku tirs çê dibe yani ecêbgirtî ecêbgirtî dimîne di vir de perde di neqeba wî Xwedê diçê. Nagê Xwedê. Me negot done ev êgo bi meznahî çû bi alî Xwedê de. Êgo bi diriya ciwaniyê de çû bi alî Xwedê de çi pêr çê bû. Ma negot tu bi ciwaniyê tu diri bi alî yekî de wê evîn çê bi. Tu ciwaniyê lê dinere evîn çê bû. Piştî evînê serxweşî çê bi. Mero serxweş dibe. Di vir de perde neqeba wî Xwedê de namînin. Îca di vir de dibê ê birî eynê beqaê badenoşê eşqê bû. Ê bi wî mehwê fenayê aşiqê bêçare bû. Êk ji wan perwa nebû, soht û fîxanek jê nehat, êk ji wan teşbîhê goyînê bi ah û nale bû. Di vir de dibê êk giha meqamê beqayê. Mana me me got meqamat in. Êk giha meqamê beqayê, meqamil beqa oxta tu giha wî meqamî Yani merhalet el-xulud. Tu ma e, tu ma xwedir. Beqa e. Ew ew badenoşê eşqê bû. Ew wî bi rastî ew eşq noşiyê. Ê bûyî mehwê fenaê ê di ê di giha çi meqamî. Ê ku bi meznahiyê li Xwedê nerî dibê giha fenaê meqamil fena sekinî. Perde neqeba wî Xwedê mana me got perde neqeba wî Xwedê çi. Dibê îca êk ji wan perwa nebû soht û fîxanek jê nehat ew perwana ku Xwedavê Xwedavê şem'ê Xwedavê findê ew dibê wek perwanê soht û fîxanek jê nehat xwe xwe şewitan û û nema deng jê hat dibê êk ji wan teşbîhê goyînê bi ah û nale bû êdî Mana ev îca çiloy êdî wek goyîn wek teyrê goyîn ew yê gotim nal nalê dike û ahê dike. Îca ev kîjan ji wayê? Perwane kîjan? Ê ku bi xweşikbûnê çû bi alî xwe tê. Ji ber giha armanca xwe yî dawîn nema deng jê tê. Belê. Lê ê di her nale nalê dike ji ber negiha. Negiha. Giha meqamil fena, meqamê tinebûnê, cîgehê tinebûnê û negiha Xwedê. Brao bine di vir de ku ku em bi rastî em divê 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 xalê de em ser bisekinin tiştekî gelekî mezin Cizîrî dibêje. Manayê Cizîrî dibê çi? Dibê gerek meriv ji Xwedê netirse. Aha. Na. Min evê ku ji Xwedê tirsiya negiha. Dibê divê ji ber Xwedê kaniya evînî evîniyê, kaniya dilovaniyê gerek ma ê ê dadwer ma ne dibê dadwer e Xwedê. Xwedê dadwer e, Xwedê kaniya evînê, Xwedê kaniya dilovaniyê çima tê jê bitirse. Ma ê ê ê ê dadwer kes jê tirse gerek meriv jê netirse. Bravo bine yanî ev Rabîa el Edewiyê jî li vir de teqatû yani tiştekî hevbeş heye navbera wî Rabia Edewiyê. Di navbera we em karin bêjin wexta Rabia Edewiyê ji Xwedê re digot. Digot Xwedêyo hege ez vê îbadetê ji te re dikim ji bo ku tu min têxî cenetê min jê mehrûm bik. Min nex cenetê. Eşkere jê re digot. Û digot heger ez vê îbadetê dikim ji bo tu min nesoje di agirê dojehê di ayê cehnemê de Min bisoz tê di. Bes ez dikim ji ber ez hiş te dikim. Belê. Bine di vir de bi rastî yanî melayê me, şêxê me, Daeş ev ev desthilatên ê îslamî hema em tirsandin ji Xwedê. Hema em tirsandin ji Xwedê ji bo çi? Ji bo tu tu nikaribe rokê ser mafê xwe bisekine. Yanî Xwedê divê me rojê netirsin. Ma Xwedê ez çê kirim. Ez çê kirim. Wilo dilovan e, wilo dadwer e, ez ê çima jê bitirsim yanî. Gerek ez hicê bikim yanî. Ji ber ew ew afirênerê min e. Ez ê çima jê bitirsim. Wê. Seyda me pênc deqiqe mane ji bo vî beşê êkê taban beşê duê jî heye. Ez hez dikim vê pirsyarê jî yani ji te bikim. Seyda taban bêjin şerê Melayê Cizîrî piraniya wî yanî li ser eşqê ye. Vija te çi berhev kiriye ta tu ji me re bixwînî bi deng. Ez hez dikim bi dengê te û eda a te bînim ka tu çawa ji Melayê Cizîrî dixwînî. Bi rastî ev reng rengê awazên Sofiyan e. Dixwazim ez wî rengî bêjim. Dikerem ki. Ji remza dîlberê dîsa ya li min batin vejîn derde Di libsê tariyê min dî yê xuya bû awsiya çerde Di libsê tarî û nûrê yê perî rengê sîfet hûrê Ji wadî eymena tûrê yê muqeddes kir li min erde. Ji nar û nûrê teqdîsê yê tecella kir li min dîsê Li ser textê xwe Belqîsê yê hilanîn bê hîcab perde Hîcab û perde avêtin seba reyhan hilavêtin Ji burcan têrî pir rêhtin gihan min rast û çep çerde. Bel. Dest xweş. Mamosta rexnegirê edebî dibêjin, dibêjin Cizîrî kêmtir nîne ji Şîraziyê Farisî û İbn el-Faridê Erebî û Fedaliyê Tirkî. Ra'ya te çi ye? Xwedê ez her bi wê nerînê re min ji ber yanî nizanim helbesta wî derbirînek xurt tê de heye û û muzîkek tê de heye bi rastî muzîkek ku lo dil û canê me ro vedijîne. Yanî ez bi rastî yanî niha ji ber kirina helbestên wî Ji ber vî awayî gelekî xweş e û mixabin yanî eger min di min di destpêka pirtûka xwe jî gotî eger Cizîrî ne Kurd ba gerek niha xelatek ser astê cîhanê bi navê wî di helbestê de heba. Lê mixabin bê xwedî ye. Dîsa ez dibêjim gerek ev dewletên derdorî me awa jî şanazî Bi Cizîrî kiriba ku kesekî wisa hêja di helbestê de li vê herêmê heye. Lê ji ber ku tu zane yanî ramanên wayî şofînî ji ber ku Kurd e şanaziyê pê nakin. Seyda min maya dumahêk pirsyar ez ji navê te bikim. Cizîrî dibêjît sinorek nîne di navbera hejêkirina beşerî ya îlahî yani navbera hejêkirina beşerî û ya îlahî de. Ango yani em dikarin bêjin hejêkirina Xuda mestir bo ji hejêkirina Selma. Dizane ev di vir de yanî bi rastî ew dibê ji hejêkirina beşerî re dibêje dibê hejêkirina mecazî a na rasteqîn. Bes çilo yê Ew tiştekî xweş balkêş dide diyarkirin ne ew tenê. Sofî hemû dibêjin. Dibê hizkirin destpêkê ji hijêkirina mirovan tê. Ji ber ew pirek e bo hijêkirina Xwedê. Eger ne ew be ji ber yanî mero kêmanî li hijêkirina mirovan nenere. Ji ber ku mirov yanî beşek e ji nûra Xwedê. Îca ew dibêje dibê la mea husn û cemalê dê ji ilmê bê teeyn eşqê da jê hilbitin kê dît heqîqet bê mecaz. Di berê de, di destpêkê de mecaz e, yanî qesda wî ne a rasteqîn e, jê û pê ve dibe heqîqet. Û ew di vir de bi rastî aniye di helbesta xwe de navê Selma ku berî destpêkê de hezkirê Selmayê û helbest jî di pesnê wê çêkirine dibêjî dibê ma bi le'lên canfeza Navê me bînit carekê bi dua belg tehiyatî lî Selma ya berîd. Dibê me bi wa lêvên xwe yî sor a ku canê me ro vedijîne. Ku navê me carkê bîne. Ew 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 dîlbera me dibê bi lava bi dua silavê min bo Selma. Bele. Mamosta Abdüselam Darî zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bi spas kete dikim. Gelekî spas ji werkî ji bo vê derfetê. Û bi spasiyek taybet jî bo pertûkxane û kafeya Qubehan li Duhokê û bînerên hêja hûsa em hatin tumayeka vê xelekê heta em hûn û carek dîtir bimînin xêr û xweşî.